Ji ber mirinê xilas nabe. Di şerq û hem di xerbê de. Li dinyayê heçî rabe Feqîr û şêx û axa be Ji ber mirinê xilas nabe. Di şerq û hem di xerbê de. Li dinyayê heçî rabe. Di şerq û hem di xerbê de. Li dinyayê heçî rabe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين حمد و پسن هر جوی الله رب رب العالمين صلاة و سلام خدا لسر پیغمبر مبن سيد و سرور و رزان و سروک می محمد بی علیه الصلاة والسلام. و لسر مالبات و هجا و هوال و هوگرین وی قدری الله تعالی در جهاد و خبات و برخودان کرنا. و لسر چقای و پیریچ و شوپاوان بمشن حتی روژا دوی حتی روژا قیمتی. گلی تماشاوان گل خوش برای السلام علیکم و رحمة الله و برکاته. و بخيرات سر چاوانات گلی تماشاوان اهلا و سهلا. و من حوالی و سلام دانا مشوارت بیشن و علیکم السلام و رحمة الله و برکاته. Benim. Allah Teala ji bo çi peyxembera dişênî. Çima Allah Teala ji me insana ra ji nav me ji wî welatî ji wî milletî yek hilbijartiya wehî jê re şiyandiye wî kiriye peyxemberê xwe deqene ayetên Allah Teala ji wa re bixwînê rêya Allah Teala rêya Rabbê wan nîşanî wa bike gelo çi ya? Sûretê Qesas ayet 47 Rabbi alemi wiha dibêje dibê welewla en tusîbehum musîbetun heger ne ji ber vêya got wê belakek ezabek bi ser wa de were bîma qeddemet eydîhim bi sebeb wan gunuh û kufriya got kirin wê bela werne serê wa wî dî peyre feyqûlû wê bibêjin. Rabbena lewla erselte îleyna rasûlen ya Rabbê te çima rasûlek pêxemberek te ji me re neşiyan fenettebi'a ayatike deqena em li pey ayetê te û qanûn û nîzama te çûbana we nekûne minel mu'minîn wan bibane ji bawermenda ha heger ne ji ber vêya bana me pêxember nedişandin. Yani got me pêxember neşiyand bana. Û bi sebeb vê kafirtiya insana me ezab musîbet me bi ser wa de şiyandibana êdî vê neqlê kafira wê hal û gotbana. Wê gotbana ma te çima rasûlek ey Rabbê ma te çima rasûlek ji me re neşiyand got wî rasûlê te ayetê te ji me re xwendibana û em li pey ayetê te çûbana û me îman anîbana êdî wê wilo hinceta xwe û mazereta xwe anîbana ha ji bo got wilo nebêjin me jî me pêxember şiyandin. Got ne ji wilo bana me pêxember me nedişiyandin. Felemma cahumul hequ çi zamanê ku heqî ji wan re hat. Min indîne ji cem me, ji cem me heqîqet ji wa re hat. Qalû gotin, Lewla ûtiye misle ma ûtiye Mûsa. Çima weke mucîzatê ku ji Mûsa re hatin û çima ji me re nehatin? Yanî vêga her pêxemberekî mucîzeyê wî bi şiklekî bûn. Mucîza pêxemberê me Qurana pîroz bû. Mucîzata Mûsa çi bû ku palê xwe tavê dibû mar. Destê xwe dikira bin çengê xwe de derdixist weke heyvê şewq dida. Digo heke bira Muhammed heq pêxember e bila weke wa mucîzatê Mûsa ku jê re hatibûn bila ji vî re jî werê. Êdî Allah Teala dibê Ewelem yekfuru bîma utiye Mûsa min qeblu Ma tişta ku berê ji Mûsa re hatibû ma pê nebûne kafir, ma înkara wan nekirin. Qalû gotin sihranî tezahira. Got evane du sihirbaz in, Mûsa û Harûn birayê hevdû bûn. Got herdu du sihirbaz in alî hevdû kirine. Wa qalû gotin inna bi kullin kafirûna. Got em hemûa jî înkar dikin em wa qebûl nakin. Mucîzata pêxember ne weke mucîzata va pêxemberê berê. Gotibê wela ya Salih pêxember mesela devehek ji nava wî kevirî ji nava wê latê Allah Teala ji ware derxist. Îsa pêxember mirî sax dikirin bizina Allah Teala. Ê kor û şeht û seqet û ker û lal gurî rehet dikirin şîfa dikirin bizina Allah Teala. Ji ware digot digot Li mala we filan xwarin îro we xwariye we filan xwarin hilandiye hûn ê siba filan xwanê bixwin. Mucîzatê wa wilo bûn. Lê mucîzatê pêxemberê me Quran bû. Weqalû gotin, Qul îlya Muhammed ji wan re bêje, Fe'tû bi kîtabin min îndillahî. Ê deka win kîtabekê ji cem Allah Teala bênin ku huwa ehda mînhuma. Ji vana bêhtir riya rast şanî we bike, ettebi'hu. Ez ê li pey wê kîtabê werim în kuntum sadiqîn. Heger bira win rast bin, ê dena ku win kîtabekê bênin deqena ez li pey wê kîtabê herim. Kîtabeke ji vê kîtabê rasttir dayî dê bênin. Dayîdê hûn kîtabekê bênin ku ji vê Quranê û ji vê Tewratê rasttir bê. De bênin deqene li pey wê herin. Fe lem yestecîbû leka ya Muhammed heger vana nikaribin cewaba te bidin yanî nikaribin kîtabeke wekî vê kîtabê bênin û ji xwe nikarin jî fe'lem tu zanibe ku ennema yettebîûne ehwaehum zanibe ku avana li pey xwesteka dilê xwe diçin nefsa xwe kirine îlahê xwe kirine rebbê xwe li pey xwesteka dilê xwe diçin Ê we men azallu mimmen ittebaa hewahu bixeyrî huden minallah. Ma ji wî kesê ku li pey xwesteka dilê xwe herê, ma ji wî kesî rê şaştir û dalalettir ma kî heye? Ti hîdayet û rênîşaneke ji cem Allah Teala jê re nehatiye li pey wê naçê, li pey xwesteka xwe diçê. Însanê ku li pey xwesteka dilê xwe herê, ma ji wî dalalettir, Ji wî rê şaşîtir, ji wî rê windabûnîtir kî heye? Inna Allah la yehdil qewme zalimîn. Muheqeq Allah Teala qewmê zalim hîdayet nake. Ê îro ev dewletê dinyayê, evan partiyê dinyayê, van partiyê layîqliq û demokrat û siya komûnîzm û sosyalîzm. Avana didina pey çi? Tuzika wa, rêbaza wa, qanûna wa, anayasa wa çi ya? Tiştê ku wan ji xwe re çêkiriye. Yanî nefsa wa, dilê wa çi xwestiye kirine qanûn, didina pey xwesteka dilê xwe. Ji Allah Teala dibê ji wana dalalettir, rêşaşîtir kes nîne. Ji wa bêtir ti kesî riya xwe winda nekiriye û riya xwe xelet nekiriye. Îro van partiya hemû di rê şaşîtiyê de ne. Lewra qanûnê wan ne ji cem Allah Teala ne. Qanûnê wan ji cem xwesteka dilê wan in. Ji wana dalalettir kes nîne. Bila li zora wan neçin. Got vî tiştî dibêjin bila li zora wan newê. Ya wina dalaletê de ne. Wina dalaletê de ne. Allah Teala dibêje, Ve men azallu. Ma kî daha bêhtir dalaletê de riya xwe winda kiriye di rê şaşîtiyê de ya? Mîmmen ji wî kesê ku îttebe'a hewahu, ji wî kesê ku bide pey xwesteka dilê xwe, weke va partiya, va orguta, va dewleta, van însana, va urf û adetê bav û kalê xwe ku dilê wa wilo dixwaze dibê em ê keyfa me çilo bixwaze, em ê wilo rêbaza, qanûna, tuzika ji xwe re çêkin. Bixeyrî huden minallahi Bê hîdayeteke ji cem Allah Teala. Yanî Allah Teala ew rê şanî wa nekiriya, rêya ku Allah Teala şanî wa kiriye Quran. Dev ji vê Quranê berdidin û diçin ji xwe re qanûn û nîzama bi navê laîqliqê û demokrasî û komunîzmê sosyalîzmê derdixin. Ava dalaletê de ne dalalet. Li pey van partiya û orgut û dewleta neçin. Vana riya xwe winda kiriya. Got min li pey wan herin hûn jî weke wa hûn ê dalaletê de bin. Hûn ê di rêşaşîtiyê de bin. Fêmû? İnnallaha la yahdil qewme zalimin. Muhakkak Allah Teala qewmê zalim hîdayet nake. Naxwe ev însanê ku li pey nefsa xwe diçin ew zalim in. Û ji rê derketîna Allah Teala jî wan hîdayet nake. Fehmû? Elhamdülillah, elhamdülillah. Gelî temaşevanim. Gelî temaşevanim. Ez ê Ha bila halê bê. Ah. Ez ê şîroveya yoruma bigirim. Hûn siwala nakin? Ka bila kî werê heval kî bênim weşana zindî ferdî mezin. Selam aleyküm xoce. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çani weşî. Başın canı sağ ve hune başın rahat bin. Xoce ez dara çend sualaka bêjim. Xoce ev dewleta Tirka haqa kurmancê me dikuje, haqa milletê me dikuje. Di vê durumê de çi dêjî? Ev ne birayê me ne, ev nê xayîn, ev nê namussiz. Ha guhê xwe bide min. Ev na kurmancê me gişka qir dikin, kurmancê me ku be ew na dikene vire ez ez nika bime xebera. Ya ev kurmanc ev na bûne ser bela serê kurmanca Xwedê bela xwe bide vane erê we Xwedê bela xwe bide vana. Çima vana anlatmış nakin? Kes çima xeber nade? Çima kurmancê me zarê me dikujin? Erebê wana tankê wana Cizrê Şirnexê Hakarê lê dixe zarê me dikine binê ereba kapa dikine hustiyê wana piş ereba wa digerînin çima kes dengê xwe naxe? Kanê kurmancê me melê kurmancê me seydayê kurmancê me gi kanê ne? Çima kurmancê me dikujin? Çima yek lê nawe xwiyî? Ha bêje ez te goda dikim bêje ha qurbana te te bêje. Me çi kiriye? Neka guhê xwe bide min. Vêga wextê ku li deverekê nexweşî çêbû, nexweşî. Divê ku ew nexweşî ji çi peyde bûye, sebebê vê nexweşiyê çi ya, divê ku em wê dirê tesbît bikin. Erê. Dinanê te têşê, ji bo çi têşê? Li deverekê îltîhabek heye, ew îltîhab heta ziwan nebe, ew îltîhab ji bo çi çêdibe? Divê ku tu wê de tedawî bikê, tu wê îltîhaba wê de, wê edaba wê de ziwa bikê, ew dinanê te î qul a, î çawa ye filan heta tu wê dirê nedagirê, paqij nekê êşa dinanê te nasekine. Êdî li vê dirê êşek heye. Ev sed, 150 sal e êşek li vê û Rojhilata Navîn di nav me de heye. Em pev ketine. Ew wî dikuje, ew wî dikuje, ew heqê wî dixwe, ew neheqiyê li wî dike. Sebebê vê nexweşiyê, vê êşê çi ye divê ku em wê de tesbît bikin. Sebebê wê ev e ku ev sed, 150 sal e me muslimana me dev ji vê Quranê berda. Ev Quran di nav me de ne Na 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 te yani kesî Quran bernade. Kesî Quran bernade. Kesî di Quran de çawa te dev ji Quranê neberdaye? Hele guhdarî ka te li min guhdar min te guhdarî kir ka tu jî li min guhdarî bika. Te xeber da min got gotina te xilas îdî ez ê xeber bidim. Adê me dev ji Quranê berdaye te dê kesî dev ji Quranê neberdaye. Çawa te dev ji Quranê neberdaye? Ma dev jê berdan got illa tu tu ji destê xwe derxî. Ma dev ji Quranê berdaya. Îro Quran di dewletê de bi wan yasa an na. Dewletê dev ji Quranê berdaya. Partiya dev ji Quranê berdaya. Evan partiya ev sed sala dibêjin çi? Dibê layîqliq, dibê demokrasî. Bê mana layîqliq çi ya? Dibê bila dîn alaqa xwe bi min newênê. Qanûnê min ê dewletê ez ê li gorî xwe çêkim. Bila dîn mudaxileyî qanûnê dewletê nekê. Partî eynî wilo, partî ê siyasî layîqliq û demokrasî ziddî îslamê ne. Di van partiya de, di van orguta de, di van dewleta de gelo Quran anayasa ye? An qanûnê Ewropayê yê Fransayê layîqliq û demokrasî komunîzm û sosyalîzmî ye wan. Ava me dev ji Quranê berdaye. Çawa me dev ji Quranê neberdaye? Ma heme li mêj rojî tenê ye. Wala min li mêj dikin temam e. Em bi Quranê ve girêdayî ne. Ma heme Quran behsa li mêj rojiyê tenê dike. Îro di van dewleta de tiştê ku Quranê heram kirine hemû serbest in. Allah Teala dibê îçkî yasak, dewlet qanûna wê û partî dibê serbest. Hemû partî, partiya kurmanca jî û ya tirka jî. Îçkî, qumar, zina, faîz, rûtbûn, tazîbûn, ew pîlaj û dîskot û bar û pavyon û govend û reqs wê zilama nav hevdû de serbest in. Allah Teala vana yasak dike û serbest dikin. Ava dev ji Quranê berdane. Çawa dev ji Quranê neberdane? Homoseksuel û eşcinsel û LGBT û zilam û zilam û qûnekîtî pevre pîsîtiyê dikin serbest e. Dewlet jî serbest dike, partiya kurmanca jî serbest dike. Partiya kurmanca jî dibê wela ez hevalê wan me dibê ev heq e bila qûnekîtiya xwe bikin û dewlet jî qanûn ji wan re vekiriye dibê heq e. Çawa dev me dev ji Quranê neberdaye? Ji roja ku me dev ji Quranê berdaye bi sed sala me layîqliq û demokrasî aniye nav xwe ev nexweşî û bela di nav me de ne. Ev wê hê jî belayê meztirê ne serê me. Ev hê ne tiştek e. Ev hê ne tiştek e. Tişta ku hatî serê miletê Sûrî wê xirabtirê serê me jî. Me ders û îbret ji xwe re ji wan negirt wê belayê meztirê ne serê me jî. Ka îro qanûna dewletê Quran e. Qanûna partiya Quran e. Hemû partî dibê layîqliq yan dibê bila dîn eleqa xwe me newênê. Dibê demokrasî, dibê bila hakimiyet ji milet re bê. Ê Allah Teala dibê hakimiyet ji min re ye. Qanûnçêkirin, yasabelirleme heqê min e. Dibê kesî dev ji Quranê neberdaye. Çira te dev jê neberdaye? Ka çi te li gorî Quranê ye? Quran dibê layîqliqê û demokrasiyê qebûl neke, van partiya li pey wa neçe, tu li pey wa diçî, ava te dev ji Quranê berdaye. Allah Allah. Heta Quran nebê hakim ev zulm xilas nabe jinan ma. Ew ê wî bikuje, ew ê wî bikuje, ew ê kî karibê bikî. Îro ez karime bi te, ez ê li te xim, siba tê karibê min tên mixî. Heta ev îslam nebê hakim ev zulm ji nav me ra nabê. Xilas. Ka were Mêrdînî û. Mamoste merheba. Merhaba serçavan olsun. Çawa baş? Lanet te samê me tu baş. Suala me ser çî ke bûye? Ana vanê ne Müslüman. Ew ê îma ê îman neanîbe. Ew ê her cehenemê yanî. Mesela İnsanê kafir ya îman nanîbê helbet wê herê cehenemê. Na wextê ku kafir jî wê herê cennetê. Wextê ku tu îmanê newên wekî ku tu îmanê newênê jî tê herê cehenemê. Tê herê cennetê. Na xwe bila her kes bibe kafir. Ê na xwe Allah Teala ji bo çi kîtab û pêxembera dişênê. Kîtab û kîtab ji bo çi hatiye? Ana dewlet qanûnekê ji bo çi çê dike? Diqin em insan biya wê qanûnê bikin. Allah Teala jî qanûna ji bo çi dişênê? Qanûna dişênê ku tu îmanê bi wê qanûnê bênê. Ê tu wê qanûnê qebûl bikê Allah Teala wê ji te razî bê. Tu wê qanûnê qebûl nekî Allah Teala wê ji te haciz bibe. Helbet wê alê cehennemê. Mana xwe çê ku dê? Wekî got mesela wekî got kafir jî wekî got kafir jî wê çine cennetê. Ê de naxwe bila her kes bibe kafir. Hê rehettir e naxwe bila her kes bibe kafir. Mesela tu vê peygamber şer miletî çûye. Mesela Hmm. Türkiye dibê balta girmemiş ormanlar. Hîna yê mesela medeniyet nediye, kitab nediye. Wa insanana mesela. Bisegina mesela tüm milletekî bê pêxember nemaye. Ji her kesî re pêxember hatine. Hayê pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam ji hemû kesî re ye. Pêxemberê dawiyê Muhammed ji hemû kesî re ye. Hayê milletekî ku niha zemanê Muhammed de piştî Muhammed re li welatekî, li çolekê, li daristanekê navê tu pêxemberî, navê tu dîna nebihîstina, navê pêxembera nebihîstina, navê İslamê nebihîstina û wilo heyata xwe derbas kirina û dengê İslamê û Qur'anê Muhammed aleyhissalatu vesselam neçiwe wa awana naçine cehennemê. Lewra Allah Teala awana naw lê ha niha behsa ba kafirê nihayê ku İslam bihîstina mesela dewletê Ewropayê hemû navê İslamê bihîstiya. Dünya alem heme bêje bihîstiya. Kêm insan li çol nabin. Got bê wela me nebihîstiya ew ne tê de lê hema bêje dinya hemû Ewropayê û heta bi Çînê û heta bi Hindistanê û heta Japonya û heta bi Korayê heta bi Amerîka hema bêje dinya hemû bi İslamê bihîstiya. Wela got îmanê newênin Muhammed pêxember qebûl nekin hemû kafirin wê hemû hene cehenemê. Ê ê nizanibe nare yani ê nizanibe. Ha ê got dengê İslamê nebihîstibê ew naçe cehenemê. Sualek min dinê. Mesela peygamber şer milletê çiye? Mesela Japon, Çinli, çima ben ser Ha dera ku insan lê hebûne pêxem dera ku insan lê hebûne Allah Teala ji wê komê yani ji wî welatî yek yani yekî ji wî welatî kiriye pêxember ne got ji devereke dî ji ware şandiya. Mesela li wî gundî li nav wê eşîrê got bi bab û kala be hûn wî nas dikin ew gundî wî nas dikin Yani aqrebayê hebin, ji wê eşîrê, ji wê qebîlê ye, ji wî welatî ye, her kes wî ji bav û kala be, ji zarokatî be wî nas dike. Allah Teala wî dineqênê, Cebraîl jê re dişênê, dibê pêxemberî wehiyê dişênê, dibê tê ji însanan re hal û hal û tê bêjê. Tu miletekî bê pêxember nemaye. Valla Fêm bir bû? sualê ma bidem. Tamam ana spas. Te sualê pira bidem bîra kir. Camara ehlen ve sehlen. Baş. Sualê xweşik bûn, delal bûn. Min xweşikatî sualê xwe kirin, ne bi ne bi miqersî. Ya vê dî hat bi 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 şer bû. Ya xwe got min lê godarî kir. Ê de min got ka ez ê bêjim. Kelîmeke got mudaxelet kir. Min got me dev ji Qur'anê berdaye dibê na wala kesî dev ji Qur'anê neberdaye. Çawa dev ji Qur'anê neberdana? Sed Qur'an di destê te de jî bê tu rojê sed xitmeyî jî bixwênê. Lê got wê Qur'anê tu nekê anayasa dewletê weke gote Qur'an avêtî. Îro qanûnê Qur'anê di bin linga de ne û perçiqîne. Tamam Qur'an di mala me de heye. Tamam di camiye de dixwînin. Li nav mezela ji miriya re dixwînin. Di mekteba de filana di İmam Xetîb û îlahiyata de Qur'an qursiya de tamam dixwînin. Lê qanûna dewletê dewlet wê ji xwe re nake qanûn. Got dewlet wê neke qanûn, partî wê nekine qanûn. Ava dî pûç e. Qur'an hatiye got bibe hakim. Belê. Seyda merhaba. Merhaba serçavan Husam. Çawanî tu baş î? Wey canê te sax be tu baş bî. Xwedê ji te razî bê. Seyda min ê tiştê bipirsiya. Belê. Xwedêkî mêja kebarê. Lî mela dibêje ez selatul xêrû mîne new. Ew menawê tê çi? Me çira mesela Mêja serê sibehê, mêja serê sibehê dibên mêj xewê bi xêrtir e. Ew tê wê menê. Ha es-salatu xeyrun mine newm. Li mêj tê ji bo ku wext wextê xewê ye. Axleb însan di xew de ne. Êdî mod bê filan kes ew li mêja we ji wê xewê bi xêrtir e. Li mêj hemû tiştî bi xêrtir e ne ji xewê tenê. Çungo em siba radibin tu vedikî mela hinga xilas dikî sadece ji mêja sibî re tenê re welê dibêjî yanî ev mêjên dî welê nabêjin. Ya wî wextî axleb însan di xew de ya. Mesela tu dengê azanê dihesê tî çavxewî tu bê wela xewa min e giran e xewa xweş e. Êdî tênê bîra te dibê filan kes zanibe ku xewa te yanî li mêja te ji wê xewê bi xêrtir e. Rabe li mêja xwe bike û dev ji xewê berde. Ne. Peki mesela wele şef mof xewna nebîne wele ene sual heye tu ji me re bêjî. Xewnê Wala ji xewna nestayî. fam nakim nizanim. Îşê xewna ez nizanim. Ne welê. Hani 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 dibêjin ya mesela 20 ca subhanallah bêje û anca Na ayet tiştekî ke wilo nîne, tiştekî wilo nîne. Yani elhamdülillah yan ji ayet ki tu bixwînî xwe pifke ya da ayetel kursî gê dibêjî. Na ji eleqa vê û xewna pebe nîne. Yani halo bike teqenet xewna nebînê yan teqenet tu bibînê tiştekî wilo nîne. Na. Erê. Çünkü mesela bêhê tu nerazay ayetel kursî gê bixwîne li xwe pifke. Ha tamam o bixwînê serçava erê mo bixwînê baş e. Ne ji Mo vê bixwînê dibêjî. Bêqane tu rehet eleqa razî vê tu û xewna netirse. pebe Hene hene nîne. mesela hene hene şêr li xew de tirsê bêjil bêjil ayetel ayetî li xwe bixwîne qene tu rehet bî. Tu Erê ew netirse. baş e, ew ya baş e. Ha erê ew ji wilo re erê. Erê min ji ber vê pirsî. Dibila mala te ava. Heya te jî serçavan. Ser çava û xur be. Oğur be serçavê. Dünyayê heçî rabê feqîr û şêx û axa bê û ji ber mirinê xilas nabê di şerq û hem di xerbê de. Belê kerem ka heval. Selamu aleykum. Aleyküm selam. Ez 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 hajê nebûm ez derketim ez hevalê xwe li sexlîm qusûrê efû bike min dixwest ez ez zilo silavekê wilo germ ji we bikim. Serçavano. Ez qusûra xwe efû dikim ji cemaetê jî bes min dixwest ez silavekê li te bikim hema ez ez tu silavan vegerîne ez memnûnê te me. Aleyküm selam Xwedê ji te razî bê. Sax bi te telîq jî girtî cem got hema em ê em ê ez erebî datîn me Erê wala. Belê. Xwedê Teala te bisebrîne ji vî ji vî ji vî miletê exlebê wan kafir in heşî heşî misilmana. Xwedê sebra te fire bike inşallah. Xwedê ji te razî bê. Sax be. De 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 heydê bi xatirê te tewfîq bi ji te re. Xwedê ji te razî bê. Seyid Eliyê Findikî çi dibêje? Dibê nebe teslîm ji nefsê re xwe bişdîna wekî ya bike şer û girên pê re şev û rojê heta karî. Yanî dibê ji nefsa xwe re teslîm neba şev û roj pê re şer bike heta kar bê. Heçî mehsûbê seyda bê Dikim hêvî go dil şabî, qiyamet go li me rabî, xilas bit ew bi yek carî. Elî raza ji vê tabê, bes e ji vê lehw û vê le'bê, bike safî tu her qelbê. Xuda darî çi xem darî Bese ji bo te Xudayê te Bi şûn bav û birayê te Dirêja me cerayê te Xuda darî çi xem darî Seyd Eliyê Findikî Dibê Elî raza ji vê te'bê Besa ji vê lehw û le'bê. Yanî dibê raza xwe ne te'bêna vê te'ba di ber dinyayê re got dibînê vê leyîstik û xefleta dinyayê bike safî tu her qelbê qelbê xwe pak û paqij bike ji guneha. Xudadarî çi xemdarî. Yanî Allahê te heye Xudayê te heye tu çima kul û derd û xema dikişênî. Bese ji bo te Xudayê te. Bi şûn bav û birayê te. Ya Xwedayê te besî te ya, bi şûna bavê te, ji birayê te, ji hemû çêtir a. Dirêja macerayê te, Xwedadarî çi xemdarî. Ji bo wî ger bibî safî, ji bo te ew bibit kafî. Ji xeyrî wî bizan mafî, Xwedadarî çi xemdarî. Seyd Eliyê Findikî me dine. Ev jî helbest in. Helbestê Seyd Eliyê Findikî bi kurdî dîwana wî ya. Ê ha van helbest û stranê halo tu bixwênê tev şîret û ders û waaz û nesîhet in. Ev e ne guneh in. Lê te herê va stranê gol govend û reqsal daweta têne gotin û behsa filan dever û bêvan devera keçik û pîreka dikin a teşwîqa li ser zinayê û heramiyê dikin Evana guneh in. Îslam va strana, va dengbêja, va sanatçî û şerqîncî, hozan û hunermenda qebûl nake. Ez bê çi? Ji bo wî ger bibî safî, ji bo te ew bibit kafî. Yanî eger tu ji Allah Teala re tî safî bê, tu xalis îbadet bikê ew besî te ya. Ji xeyrî wî bizan mafî, ji xeyrî Allah Teala hemû tiştê dî pûç a. Xudadarî çi xemdarî. Di vî wextî xweşî nîna, hemî bê bext û kîna, tu jî wek min bicerbîna, Xudadarî çi xemdarî. Divê di wî wextî de, di vî wextî de xweşî nîna, hemî bêbextiya, hemû kîna, nexweşiya, kîn û buxd û neyartiya. Tu jî wek min bicerbîna. Divê tu jî bicerbêna heke tu bawer nakê. Xudadarî çi xemdarî. Ya Xudayê te heye tu çi xem û kula dikişênê. Divê ku Xuda heye xem tune. Dema ana ku Xudayê me nebana, Rabbê me, Xaliqê me, Rabbê alemê, Allah Celle Celaluhu ku nebana bila tu kul û derd kişandbana. Me cerbandin ji xelqê pir, heta dost û bira û kur, heçî gotî hemî bûn vir, Xudadarî çi xemdarî. Divê me ceribandin ji xelqê gelek. Heta dostê xwe û birayê xwe û kurê xwe me vana ceribandin, heçî gotî hemû bûne vir. Eger ewel ji te hez kin, xudadarî çi xemdarî, ew ê paşehiyê bes kin, bi vir û bêbextî te kes kin. Yanî dê eger ku ji ewil de hez ji te bikin jî, ew ê paşê te bi jê berdin. Wê bi vir û bêbextiya wê te qut bikin. Elî umrê te bû 50, li hîsaba te tu hê qencî, ji lewra hê tu bê sêncî, xudadarî çi xemdarî. Ev Elî behsa xwe dike, dibê Elî dibê emrê te bû 50, Li hîsaba te tu hê qencî tu dê qey ez jî qenc im. Ji lewra hê tu bê sêncî, sênca te nîna. Sênc yanî ku mo xwe ji guneha biparêzê. Tu xudadarî û çi xemdarî. Bilez tu qesda seydaka bi tewbê sêncekî raka. Di wê de qelbê avaka Xudadarî çi xemdarî. Divê bilez here qesda seyda bike here cem seyda. Divê here cem behsa Şêx Seydayê Cezerî dike. Divê here tewbe bike. Yanî bi tewbê malûm e tewbekirin weke ku mo xwe ji guneha weke sêncekê. Mo xwe diparêzê. Di wê de qelbê ava ka, qelbê xwe ava bika. Xwezî wî qesda seyda kê, dilê xwe ji vê dinê rakê, ji bo rê zadî peyda kê, Xweda darî çi xemdarî. Behsa Şêx Seydayê Cezerî dike. Divê xwezî ku wî qesda seyda bike, dilê xwe ji vê dinê rake, dilê xwe ji vê dinyayê rake û ji bo rê jî zadî peyda ke, ji bo rêya axiretê zad ji xwe re peyde bike. Ya vêga seyda, alim ji bo wî çi ne? Ji bo ku dînî min ho ji min were bêjin. Ana ku ne bi xêra alima bê, em ê çawa îslamê nas bikin? Em îslamê nas nakin. No no. Aha. Bê çawa tu çê textor ji bo ku tedawiyê ji te re bêjê, em ê hene ba alim û seydaya jî deqena em dînê xwe ji wan nas bikin. Em manewiyeta xwe tedawî bikin. Me ji heramiya û ji rêyê şeytan me dûr bikin. Fehmû? Ka bila baran were hevalê baran. Dünyayê heçî ramê. Îro şeyx û axa bê. Seyd Eliyê Findikî. Ev heval nehat çima nehat? Seydê mala Mado ka bila were. Vê temaşevana çima temaşevanê me kêm bûn? Bela ku min yorum girtin ez ê ji bo wilo ye. Nikan yorumê xwe binivîsênin. Selamu aleykum sibaha te xêr bê. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu ser çavar ehlen ve sehlen. Çawayî tu baş inşallah. Başın yani sami mumune başın. Em başin tu sabi zor spas dikim. Seyda dema go di golî misilmantiya me yanî ez xwe jî mesela ez Seyîdê mala Mado me tu Seyîdê mala Mado xwe jî nas dikî. Dema go li golî misilmantiyê tiştekî go însan bi çavê xwe nebêjê çiqasî li ser wî însanî guneh e? Yanî min tiştek bi çavê xwe nedîtiye me ez dibêjim. Hinekî bide famkirin. Mesela ez wisa ji te re bibêjim. Tu carna ya ev zû de ez dûr te de me yani ev zû de ez te dişopênim ji ber got tu xelîlî min demeke dirêj ez wisa li hem li vîdeoyeke wana ke temaşe dikim hem wekî jî ez têm weşana ez li te guhdar dikim. Belê. Yani axaftinê te pir xweşiya min çiçin. Eme yanî gotina me ew ji te ye, daxwazî ke min jî wisa ji te heye ji her alî ve siyasetên tu cara neaxive. Ne ser yanî ne ser partiyekê ne ser em bêjin ser însanekê siyasetê nexe nav destê de. Bi zimanê dîn yanî bi zimanê olî ez bibêjim zimanê dîn tu pir xweş diaxivî ema dema ku tu Çikî siyasetê bixe navê de tu însana li derdora xwe dê pêşênê ya de dişkênê. Yanî ew jî ne tiştekî baş e. Ji ber yekî wek te zane û pêşketî divê xwe ji va tişta biparêzê Seyda. Xwe biparêze ji ber ku tim û daîm li hem li ba însana û hem li ba li bilalemîn bele tu kes nebêjî nebê wela em nekê ji bonî zimanê filan kes diştexilê. Bele zimanê te zimanê rêya heq bê. Got zimanê te zimanê rêya heq bê, ê got di dûv te de werin ew jê ser rêya heqaniyê ye. Belê. Yani daxwaziya me ew bû ji te û rastî jî. Dema ke dirêj e min dixwest ez wanim wisa weşaneke em bi hevdû re biaxivin. Dixwazê nexwazê em yê axa hevdû ne. Ev ev belkî 14 15 sala ez ji wa de yanî ev 14 sal 15 sala ji wa de kut bûme ez hatima ez zêde zêde dûr ketime. Em dema ku ez însanê wek te yê hêja yê deldora axa xwe ez dibînim ez bi wanake kêfxweş dibim û kêfa min wisa bilind dibe ji ber ku ez ez dibînim kî ku hinek di nav miletê min de hê jî daxwaziya wanake heye ku xweşî ava bibe. Belê. Belê. Welat zanê ana bahsa siyasetê cana mecbûrî çê dibê em divê ku em yani ez dixwazim bi milet bidime fêmkirin ez bê heyra van partiya ev sîstema layîqliqê û demokrasiyê zidî îslamê ya. Îslam vana qebûl nake li pey wan neçin. Yani ez mecbûr im ji însanan re bêjim kî li pey va partiya neçin. Evan partiya ne îslamî ne. Partiya ku bê layîqliq û demokrasî û hemû jî ew in, îslam layîqliqê û demokrasiyê qebûl nake. Dera ku layîqliq û demokrasî lê hebe îslam li wê dê nîne. Yani ez mecbûr im vê nuqtê bêjim. Îro nexweşiya milet ev a. Ev nexweşî bi milet re heye. Ez mecbûr im behsa vê nexweşiyê bikim. Yani ez terefdariya partiya nakim. Na na Seyda nihakê ez vê bibêjim ji te re. Şêx Seyid tu xweş zanî hemû serê serê binê em bêjin jiyanayîneke tu ez bawer im tu xweş jî zanî. Ma ne ma ne ji bonî misilmantiyê xwest. Herga ji bonî tamam dibêjinê de dibêj bonî kurdbûnê filan ama na alaqa xwe bi kurdbûnê lê nîne. Şêx Seyid wê demê wek serokê Kurda bû. Me yanî tu xwazê nexwazê şêxekî li pêşiya miletê xwe bê, hem ji bonî miletê xwe jî bixwazê, lê heme ji miletê xwe bêhtir ji misilmantiya xwe re xwest. Di dawiya wî de hate çi? Bûyînake le wek bûyînake le 12 hezar însan ya de 13 hezar însan Seyda ji ber ku ev mekê newê avakirin ev bi hezara sala misilmantiya me satin paş ve dibin. Îro di sal wê dinyayê de kujan dewleteke tenê dewleteke tenê ji min re bêje bê wela yanî em bêjin em 176 dewletê misilmana hene. Ka kujan dewleta me ji bonî misilmantiyê dike? Na. Heme ji bonî berjewendiyê xwe dikin. Miletê wê piçekî misilman e lê dewlet rejîma ti dewleta ne îslamî ye. Hemû layîqliq û demokrasî û ilmanî û komünîzm. Qeten qeten. Ya qeten. Na qeter jî ne îslamî ya ku da qeter îslamî ye. Em bêjin Na na qeter meter îslam nîna. Ya ev dewletê Ereba. Dewletê Ereba, dewletê Rojhilata Navîn, dewletê Tirka. Ev dewletê Ereba. Xulamê Amerîka û NATO'yê ne. Hemû ne ji bonî diziyê ne. Aha, rast e. Êş ha gotina me ew e seyda mezin e tu bixwaze nexwaze devera got tê de dewletbûna ava bûye misilmantî tê de nemaye ya. Îro heger gotin misilmantiya rastî bipirsê mesela ez niha ke wisa bibêjim. Ê? Erê ana ev dewlet ne dewletê îslamê ne. Tirkî jî ne dewleta îslamê ye û Qeter jî ne ya îslamê ye û Îran jî û Siûdî jî ev ne dewletê îslamê ne. Quran di nav wa de ne hakim e. Rast e. Rast, rast e, dirust e. Seyda mezin e îro dema nihake ez ji bonî derdora xwe jî dibêjim ha. Mesela gelek di me de hene ez ez zimanê min zimanê wan nakeve. Ez li wan nagelim ya de bala na naştexlim. Çima? Bavê min demekê digot em digot kulê min digot filan kes min got ya bo min got wextê got malaya perê xwe ji dewletê distêne belê xwe dûrî min bigirê. Heger ji bonî Xwedê dikê, bele xwe nêzî min bikê. Heger ji bonî dewletbûna xwe dikê, dewletbûna neheke dikê, bele xwe dûrî min bigirê. Çima? Dema ku ji dewletê pere girtin malayê me xwe xera kirin. Li gorî de ya dema gotin heke tu Nema ana gotibe gotibe ma mala tenê pera ji dewletê digirin. Ma elm jî hene, ma kurdê me elm nînin. Ê ana ma mala tenê bi dewletê ve girêdayîna. Ana ma elm ma elmê kurd nînin. Ma ma elm ma ji dewletê nastênin. Ma memûrê kurd nînin. Ma ez ji te re bêjim textorê kurd û abûqatê kurd û û yê di nifûsê de û yê di PTT de û yê di emniyetê de û yê di li walîlikê de û yê di qaymeqamliqê de û yê di filan ma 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 mala tenê memûr in. Hemû kurd Kurd hemû memûr in. Seyda mamûlbûn cuda ye. Gotin Na mamûlê na Xwedê ew jî mamûl e. Zeveleke Ya îro ma Na mael na na. Zegna. Ya îro mala bi dewletê ve girêdayî ye. Mala bi dewletê ve girêdayî ye. Malayê mamûl. Yê min elhamdulillah ez ne mamûl im. A malayê Ez zanim mamûl ez zanim. hene. Ez zanim te ne mamûl î. Seyda Malayê ez zanim. mamûl hene. Mala bi dewletê ve girêdayî ye. Qey mael mael ne girêdayî ye. Belê. Ê mael jî girêdayî ye. De bila ew mael jî bêje. Dayê de yalla bila ew mael jî bêje. Ez ê li vê dirê dersa kurdî zarokan re bêjim. Karê bêje. Nikarê. Tişta ku dewletê jê re Nikarê. gotiye zeydeyî wê nikarê yek herfekê zarokan re bêje. Herfeke zeyda Rast û kêm rast nikarê Seyda zarok. rast. Ê de bila ew mielmê kurd ana birakî te mielma. Kurapekî te mielma. Mielmê dewleta tirk ew jî memûr e. Dayê de yalla bila bêje ez ê di vê mektebê de yan ez ê dîlekça ji Milî Eğîtîmê re nivîsênim dîlekça şême Enqera ez ê bê yalla ka bila zimanê kurdî. Bila zimanê kurdî bila hebe. Ew jî nikarê bêje ew jî memûr e ew jî memûr e. Yanî sûc hemû negine sûcê mala tenê. Na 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 Seyda te got na mezin e ez ne duê manê de dibêjim mezin e dema Ya te got got îro. Memûr bê meaş bistenî bila dûrî min bê. Ya ma ne mala tenê meaşdar in. Na na mesele ne meaş e Seyda. Mean jî meaşdar in. Ê îro dema got tu bûyî malayê dewletê tu gotinê dewletê dibêjî tu ne gotinê xwedê dibêjî ne wisa ye. Tamam mean jî mean jî mean jî tiştê dewletê dibêjê. Çima Seyda ha neheke mesela em bêjin tu di malê de ne tu xweşî tu tu meaş nastênê tu bê meaşî ama tu ji bonî Xwedê Teala ji bonî rastiya Xwedê Teala tu gotina tênê ser ziman tu gotina dibêjî mesela daxwaziya destpêkê ji ya got miştekirî min got çi min got Seyda min got siyasetê nexe navê tu care Ji ber ku însanê hatine cem te bele siyasetê te nas nakin. Û ji alîkî ve hûn dibê siyasetê nekine nav da û ji alîkî ve hûn dibê çima hûn behsa dewletê nakin. Yani çilo çê bê hin fêm nekin. Hûn dibê seyda siyasetê neke nav da. Dewlet çi ye seyda? Peyre behsa dewletê bika. Çima mala ab dewletê ve girêdayîna. Ê me tiştek ji fêm nekin. Deqekê dewletbûn çi ye? Dewletbûn xwîna însana vexwaltine. Ê tamam tu dibê ana te got te got mala newêrê te got mala tişta dewletê dibêjê yanî tu tu mala rexne dikê tu dibê mala bi dewletê ve girêdayîna li gorî dewletê diştexilin ê ava ji bo ku wilo ya me de tu tu wê dikê kêmayî tu ji wê re dikê rexna ê çima naxwe tu ji me dibê behsa siyasetê neka ê ava ye tamam ez behsa siyasetê nakim. Seyda mezin e dema ku îro tu bi xwe mesela di herêma herî xweş de yî, di herêma mava de yî. Ji gundê te bi xwe ez kalim bi nav nav ez bijmêrim bê çend di vê rêya kolbûnê de ketine. Û tu gundekî wilo de yî ez zarokbûna xwe ve aşiqê gundê te me heya wek îro. Belkî belkî ji gundê xwe bêkir ez wek got neçûma gundkê Xecê ez neketime nava gundkê Xecê 100,000 qetê wê nekes ketime nava gundê te de. Min xwana te xwaliye me ava te ve xwatiye te bi xwe şexsê min jî nas dikê. Te ez dîtime berî niha heme berî niha bi 17 sala te ez dîtima dema zarokatiya min de. Yanî ez wisa ji te re bibêjim hêviyê min ji te ew in Got însanê derdora xwe bi xwe ve girê dê, ne bi xwe ji xwe dûr xê. Dema got te deme te dev avête siyasetê însan ji te dûr dibin ji te ez tê. mecbûr im de Gotineke çûçik xeletî. Siyaset evan partî û dewleta di eleyê îslamê de na. Tiştê ku di eleyê îslamê de bin mecbûr e ez jî ba dev bavêjim wan. Ez jî behsa wan bikim. Ma ne goreva min îslamê ez bêjim. Ma ne goreva min ez îslamê bi Ana goreva min çi ya? Ez îslamê bêjim. Ya goreva min ez îslamê behs bikim. Ê kesê ku di eleyê îslamê de bê divê ku ez behsa wan jî bikim. Ê hemî partî, orgut û dewlet ضد îslamê ne. Ê divê ku Te fikrê Apo xwendiye? Ya ne hewce ez bixwînim. Ez zanim ku ew jî weke hemû dewlet û partiya xeyrî îslamî ya û layiqlik û demokrasiya zidî îslamê berê. Ne xeyrî îslamî. Ferqa Apo û Atatürk ji hev nîne. Ferqa Apo û Atatürk ji hev tune ya. Apo û Atatürk weke hev in. Her du jî îslamê qebûl nakin. Apo çi got te Na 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 te nexwendiye. Mesê Seyda te nexwendiye. Bixwîne tu. Na Seyda farka Fikrê wana wî ke ne zehf e. İslam a. Atatürk Ya me tu dê behsa tewbê neka. Atatürk Medina tu dê Atatürk Atatürk avqa şêxê mala avqa şêx û malayê me kuştin Bro û Apo Apo ya avqa şêx û mala lev gihan nehevdû. Farka wana Ko ke zehf e imkanat Seyda. bikeve destê wî de Mesela wî şêx û mala îro bikuje. Apo dibêje te Na na Mesela îro ferqa Apo Apo dibêje Atatürk te jem nîna. îro Apo dibêje te dibe Ferqa herkes te Apo Müslümantiye Atatürk jem dixwaze tune berê ya. xwe bide berê Ew xwe jî bide dibê layıqlık û Mekke demokrasî Medîne. ew jî dibê layıqlık û Çawa tune demokrasî. ya? Wala ferq jem tune. Deka em dûvdirêj nekin. Me de tu dê Demokrasî behsa çi ye? siyasetê neka. Ê tu Dem- çima behsa siyasetê dikî? Demokrasî çi ye Seyda? Demokrasî Deqeke demokrasî hakimiyeta çi ye? millet e millet. Deka bisekina. Mesela demokrasî çi ye? Hakimiyeta millet e. Min E hezar tamam carî ve gotiye. salat ve salat ve selam Resulê me jî Resulê me jî demokrasî dixwest. Na yaw behsa demokrasiyê neke yaw. Belê. İslam bes a. Belê. İslam edalet a. Ne hewcê te demokrasî ne mana İslam edalet tune ya. Ka hele Tamam gudarî İslam. bike. Yaw heke ev hezar care behsa demokrasiyê dikim heke bira te min gudarî kirime ev hezar care behsa demokrasiyê kiriya. Demokrasî ne mana edalet û wekhevî eşitlik tene ya. Erê. Ji xwe edalet di İslamê de ya. Di demokrasiyê de egemenlik, hakimiyet ji millet re ya. Divê egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Hakimiyet ji millet re ya. Allah Teala vê qebûl nake. Allah Teala divê înil hukmu illa lillahi. Divê hakimiyet ji Allah tenê re ya. Ya çawa hûn hakimiyeta Allah disteynin hûn dikine destê partî û serok û wekîla de. Ha ha. Ha ha. Ya Seyda. Aval partiya ê Tirka û Kurmanca ferqa wa jem nîna. Hemû jî İslamê ya Atatürk jî vê Quranê anayasa qebûl nake û Apo jî vê Quranê anayasa qebûl nake. Ew jî dibe layıqlık û demokrasî, komünîzm, sosyalîzm. Apo komünîst e, sosyalîst e, layıqlık e û demokrat e. Belê wala. Seyda Seyda mezene min gote te Apo nexwendiye. Apo bixwîne fikrê Apo fikrê Apo İslam a. Yani ku Apo bibe hakim, bibe serokê dewletê wê Quranê bike anayasa. A. Na wala nake ne niha nake anayasa. Niha di orguta xwe de orguta wî ye niha hê nebû xwedî dewlet di orguta xwe partiya xwe de komünîstî û sosyalîstî û layıqlıqê û demokratê tênê. Siba bibe dewlet ha ha. Tamam komünîstî komünîstî jî sosyalîstî jî û û em bêjin ev tiştê ku tu dibêje hemû di Quranê de jî derbas dibe. Nîne lo nîne lo tu çi dibêje lo? Heya di Quranê de jî dibêje meze di Quranê de jî dibêje çêtir nizanê ya tu xelet. Dibe hûn yek in. Ya tu xelet. Seyda mezena di Quranê de jî dibe hûn yek in. Dibe farq nava we de nînin. Dibe insan hemî yek e. Dînê wî, baweriya wî, çî wî hebe jî rengê wî çi jî bê yek e. Erê ya ana di komünîstiyê de, sosyalîstiyê de, di layıqlıqê de, di demokrasiyê de belkî tiştik ne nuqte ne qenc hebin. Belkî nuqte ne qenc hebin. Ya ne hewcê tu ji bo wan nuqteyê qenc çend ya deka gudarî bike lo. Ya ka enamê zêne. Ez gudarî dikim kelem ke. Ya ka gudarî bike lo. Kelem ke. Kelem ke kelem ke. Ya ana demokrasî çi ya? Tu dibê ez demokrasiyê dixwazim. Yani ez edaletê dixwazim. Yani ez wekheviyê dixwazim. Yani heqê deka gudarî bike. Yani ji Tirka re ji Ereba re bê çi heye bila ji min re jî ew hebe. Zimanê wa çilo serbest ê min jî wilo serbest bê. Tu dibê qey demokrasî tu vê manayê jê derdixî. Heger demokrasî ev mane bê temam rast e. Ev tişt di İslamê de ji xwe heye. İslam jî dibêje heqê Tirka û Ereba, Îngilîza û Fransîza ji alî ziman ve û însaniyetê ve bê çi heye, heqê hemû kesî heye. Çi Misliman bê çi kafir bê. Hemê heqê hemû kesî eynî ye. Lê belê demokrasî ne ev nuqte tenê ye. Demokrasiyê de dibê qanûnçêkirin, egemenlik, rêveberî, hakimiyet bê bila ji millet re bê. Allah Teala vê qebûl nake. Dibê min qanûnê xwe diyar kirina. Qanûna min ev a, zidî vê qanûnê û nikarin hukm bikin qanûna çêkin. Ê demokrasî dibêje ez vê qanûnê vê anayasayê qebûl nakim, dibê em ê di meclisê xwe de evan partiya millet wekîliyê wa em ê bê qebûl edenler qebûl etmeyenler em ê qanûnê zidî qanûnê Quranê derxin. Dibê layîqliq. HDP jî Apo jî dibê layîqliq, Ataturk jî digot layîqliq. Layîqliq mana wê çi ya? Dibê bila dîn eleqa xwe bi dewletê newênê. Dîn dewlet ayrî. Ya dîn dewlet ayrî çênabê. Apo du cale negotiye layîqlî. Ya çilo nabêje lo. Ya çilo nabêje lo. Apo mesela dema go Apo dema go Apo feqeh bû dema go Apo feqeh bû tu nebûyî. Dema go Apo Quran xwendibû tu nebûyî. Dema go. Allah Allah. Wextê ku kalê min jî hebû apo jî tune bû. Allah Allah. Ew çi mesele ye? Helbet hal hal insan hinek insan beriya hineka wê çi mîda ew çi mesele ye? Zemanê ku kalê min jî hebû apo tune bû. Allah Allah. Ew çi mesele ye? Ferqa apo û Atatürk jê tune ye. Ew jî İslamê qebûl nake, ew jî İslamê qebûl nake. Ew jî layiqliq û demokrat e, ew jî layiqliq û demokrat. Ew jî qanûnê beşerî, ew jî qanûnê beşerî. Ferqa her du jî nîne. Her du jî hakimiyeta İslamê qebûl nakin. Allah Allah. Komünîst. Komünîst, sosyalîst zidî İslamê ne. Ha nuqteke qenc dua de heye, ji bo wê nuqta qenc çima dê bime komünîst? Ma qey di İslamê de kêmayî heye ku ez hanim bime komünîst? Çi tiştê qenc û baş heye di İslamê de ye. Ma nîvro bang da gelê temaşevana malayê nîvro bang da. Yaw dibê were xwe neqeherîne xwe adiz neke yaw. Çilo xwe adiz nekim? Gelê temaşevana va nîvro bang da. Li gundê Xelîla malayê nîvro bang da zermê camiyê gelê temaşevana min di xêrê xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.